Pirsekî din ku em bixwazin ji kesê ku beramberî me ye bipirsin, em dikarin temenê wî pirs bikin. Lê di hemû civakan da derbarê pirskirina temen da nîzgetiyê cuda cuda hene. Hin civakan da tu carî temenê jina naypirsîn. Hin civaka da pirsîna temen tiştekî şerm tê dîtin. Nav Kurdan da pir cara temenê ev dipirsin û tu pirsgirêkek dernakeve. Bi çi şêwazî pirs tê dayîn? Tu çend salî yî? Li gor wê jî bersiv tê dayîn. Ez 20 salî me. Ez 25 salî me. Yan jî ez 40 salî me. Ez 48 salî me. Yek ji pirsê girîn ku di nava rojê de tê bikaranîn, pirsa navê te çi ye? Navê te çi ye? û li gor wê jî bersiv tê dayîn. Navê min Ferhat e. Navê min Mahmûd e. Navê min Zilan e. Navê min Arya ye. Navê min Rojda ye. Awayê nivîsandinê hevoka hûna li ser ekranê dibînin. Piştre em ê bi hevdûre binirxînin. Çima di hin rewşa da dawî da etê nivîsandin, çima di hin rewşa da jî dawî da yetê nivîsandin. Dîsa pirsekî ku di jiyanê de tê bikaranîn, di dema ku mirov hevdû nû dibînin, pirsa tu ji ku derê yî? Tu ji ku derê yî? û li gor wî mirov dikare bersiv bide. Ez ji Kurdistanê me. Ez ji Moskowê me. Ez ji Amedê me. Ez ji Agirî me. Yan jî ez ji Rûsyayê me. û li gor wê jî kesê duyemîn dikare pirsa xwe bike, lê tu ji ku derê yî? û ana gorî wî jî bersiv were hilbijartin. Ez ji Fransayê me. Yan jî ez ji Efrînê me. Çend pirsê din jî em binivîsînin. Mînak, ev çend salin tu li vir jiyan dikî? Ev çend salin tu li vir jiyan dikî? Bersiv, ev 3 salin ez li virim. Yan jî ev 3 salin ez li vir jiyan dikim. Yan jî pirsekî din, dema ku tu hatî Rûsyayê, tu çend salî bûyî? Dema ku tu hatî Rûsyayê, tu çend salî bûyî? Bala xwe bidinê ev hevoka çawa tê nivîsandin? û bersiva wê, dema ku ez hatim Rûsyayê, ez 2 salî bûm. Dema ku ez hatim Rûsyayê, ez 2 salî bûm. Pirsekî din, xwişk û birayên te hene? Xwişk û birayên te hene? Bersiv dikare vî rengî be. Du xwişk û birayekî min heye. Du xwişk û birayekî min heye. 3 xwişk û 2 birayên min hene. 3 xwişk û 2 birayên min hene. Yan jî xwişkek û birayekî min heye. Bersiv dikare vî rengî jî bibe. Dema ku pirs dikin, xwişk û birayên te hene? Mirov dikare bibêje, em 3 xwişk û 2 biran e. Em 3 xwişk û 2 biran e. Mînak yek dixwaze navê birayê we pirs bike, yan jî navê birê we pirs bike. Hin ciya dibêjin birayê min, hinek dibêjin birê min. Her du jî rastin. Navê birayê te çi ye? Yan jî navê birê te çi ye? Gor wî jî bersiv tê dayîn. Navê birê min Alan e. Yan jî navê birayê min Amed e. Navê xwişka te çi ye? Navê xwişka min Dîlan e. Navê xwişka min Arîn e. Pirsekî jî û pirsa dawî ya dersa îro, tu kurê kê yî? Yan jî tu keça kê yî? Bersiva pirsa tu kurê kê yî, mirov dikare bibêje, ez kurê Azad û Viyanê me. Di vî rewşê de mirov fehm dike ku Azad navê bav e, Viyan jî navê dê ye. Ez kurê Azad û Viyanê me. Ji bo pirsa tu keça kê yî? Ez keça Egît û Şîlanê me. Li vir de jî tê femkirin ku navê bav Egît e, navê dê Şîlan e. Bi vî awayî em têne dawiya vê dersa xwe. Di vê dersê de me hin pirsên sereke yên ku di jiyanê de tên bikaranîn bi hevdûra lêkolîn kirin, bi ser xebitîn. Hûn dikarin dubare van pirsa binêrin û binêrin bi çi şêwazî ew tên nivîsandin û bi çi şêwazî tên bikaranîn. û bêguman ji bîr nekin ku ji bo me hebûna
pirsgiriya we gelekî giring e. Eger vîdeo xweşe we hat, binê de xweş dayînin. û ji bîr nekin vê vîdeoya parve bikin û şîroveyan bin de binivîsînin. Bimînin xêr û xweşiyê de heta dersekê din.